بۆمبەبارانە بالافرێن رووسی لەسەر چیایە کورمێنج ji heftiyekî ve berdewam dike. Balafrênê Rûsî îro roja sêşemê herdû deverên çiyayê Kurmenc û çiyayek Tirkûmanan bombebaran kirin û li ser erdê jî hêzên artêşa rejîma Sûriyayê bi top û hawûnan navendên opozisyonê kirin armanc. Ji ber wê jî hejmarek mezin ji sivîlan ji devera çiyayê Kurmenc cihê xwe hiştin û berê xwe dane ser sînorê Tirkiyeyê ku garibin ji ber topên rejimê û bombebarana balafrên Rûsî xwe rizgar bikin. Mafnasekî Kurd ji çiyayê Kurmenc di beşdarbûneka xwe de di bultena Arkê de ragihand ku ji ber êrişên balafrên Rûsî û rejima Sûriyeyê li ser sivîlan tevahiya gundên çiyayê Kurmenc ji sivîlan valebûne û wan berê xwe dane li ser sînorê di navbera wan û Tirkiyeyê de. هناك حالة نهار قالك خلك بنابر دبلوي داري الشريط الحدود بنابر بربداري سينوري بتركي روادشن كامل لسكان المدن برنها كوش بريك مازنج تفاهيا غوندن وي داري برب آلية تركي ودوشه كسك لوان غوندان نمايا تسيفيلك لويد لوان غوندان نمايا Devera çiyayê Kurmenc ku ji 65 gundan pêk tê û li ser her sê parêzgehan Laziqiyê, Idlib û Hemayê hatine parvekirin. Kurdên neresen yên wê deverê ne û ji destpêka şoreşa Sûriyayê ve wan çek hilgirtin û şerê rejimê kirin ku nêzîkî 250 şervanên wan hebûn. Li gorî xelkê deverê metirsiyeka mezin li ser mayîna wan li çiyayê Kurmenc heye ku nebûna alîkariyê ji wan re û berdewambûna şerê bûne sedem ku gelek ji xelkê koçber bibin.